ku dileyzî lo. Ez ê bi te re bixeydim ha. Lê tu bi tenê mîkrofonî. Ka were em derbasî rêza din bibin. Bi bîra xwe lê bîna min çawa ji te re gotibû kalikê min Makoton rêza penaltiyê ava kiriye. Helbet Mek. Bi tevayî hîmîk. Di lîstikê fermî de ku lîstik bi dema zêde ve bi dawî dibe. Wê dor were ser Wateya penaltiyan. wê lêxistî lê gog li derva ye. Ma her kom rastî fehm kir penaltiyê. Ha ev rast e. Gava gor tê ser komê, tevî qelewan hemû lîstikvanên li qadê dikarin di penaltî de cî bigirin. Lê berê ku cî bigire divê lêxistina duyemîn. Her kes di nava komê de divê yekê bigire û ew jî kalkê min ê Misrî bûn. Maç kizîr difikîne, lîstika ewil de lêxistin lê gol dervayî ye. Lîstika di nava Muîmî û Royal Aton tevî wextê zêde jî bê skor qediya. Em ê îcar herin penaltiyan. Ev ya herî baş e ku ez ji edlokê de difikirim û serketiyê lîstikê diyar dibe. Ku skor dîsa wek hev ma piştî 5 penaltiyan. Wê ew çax dest bi penaltiyê din bikirana. Heta yekî zora ya din bir. Birina bi carkî ne wer. Komek pêşiyê ji dest bir paşê bi ser ket. Belê tu dizanî, were em niha herin. Em ê niha li ser çar hakeman biaxivin. Hı? Ew wek çar hebê fermî tên binavkirin û xencî biryardayînê karê wî yê wekî din jî heye. Tu xwe çawa dikî? Zêde bike. Ev ji dema Yunaniyan de wexta hekem asîstan Şîvis ji ber penaltiyê xwe birîndar bûye, Baş e, baş e, baş e. Ji çar karê wan yek cîgir in. Çawa? Ev nikare bi vê solê bileyze. Ev xalek baş e Mîk. Ev sol ji bo lîstikê ne baş in. Kalkê min ê ji Qarûstanê Mac Impertl rêzekî li ser viya ava kirî ku hekem divê hemû solên cîgiran kontrol bike. Kalkên te nehiştine ku kes bi rêz biçe ne wer? Ev rast e Mîk, lê ne tiştekî girîng e. Ew rêza avakirinê û em bi cî tînin. Dem dema lîstikeke rast e. Ma me dubekirina rêzan qedand. Wext derbas bû. Niha wextê ezmûnî sêyemîn a. Mîk meke. Niha em ê çend pirsan li ser van mijarên me bi bîr haneyî bikin. Em ê niha fîlmek temaşe bikin Mek. Ez bawer im ku yê li malê me temaşe dikin jî amade ne. Hîna tev de ne amade ne. Hinekan hîna ranehiştine penûsa xwe. Niha rahişte me, ka li ser penaltî jî me pirsa bi pirs. Lîstikvan di penaltî de li gogê xist û negiya qelevan. Yekî din ji komê nîk rast e sekiniye gava li gogê dikeve. Ew derê nikarî bavêjê, nikarî. Gogê û gol divê hekem. A. Golê napejirîne ji ber ku bi tenê yê ku li seriya gogê dikare dîrek gol bavêje û lîstikvanê gol avêtiye haydar bike. B. Golê neapijirîne û lîstikvanê gol havêtiye haydar bike. Ji ber qelevan dest nealavêje gogê. Serê xwe tevî hev neke. Bersîva ce guhdar bike. Golê bipejirîne ji ber penaltî rast bi cî anîn rast. Kêş dixuye. Bersiva A rast C ye. Golê bipejirîne ji ber penaltî rast bi cî anîn legal e. Megawatts, xeleteyeka min heye, ez nizanim wanê li milan temaşe dikin çi dikin. Hewl nede ku bela bibin. Tev konsantre bûne Baş e, lo. were em bi rêza avantajê bileyzin û çend pirsên din ji wan bikin. Baş e Mîk. Li ser firikêkê niha tiştek heye. Lîstikvan bi dîrek firikêkê gokê diavêje hêla tora xwe û gok ber bi torê re dere. Hîna lîstikvanek jî nelistiye. Wê biryara hekem çi be gelo? Dibe ku bersîv A be, ji bo koma dijber biryara kornerê tê sendin. An bersîv B be, ev gol nayê hesibandin û divê lêxistin ji nû ve çêbe. An C, gol nehesibîn û ji navendê lîstikê ji nû ve dest pê dike. Bersiva rast A ye. Mîkrofona megawatik ji xwe wisa ye Mek, tu nikarî lêxistina dîrek ji frîkêkê gol bihesibînî. Ma gava tu pirsê dikî jî ji xwe ne diyar e. Wele pir bi kêf e, lê tiştê herî girîng qefaltina bersivek e. Ku bersiva te rast e, xêzek ji xwe re çêbike. Pirsek din, ji dîrek frîkêkê gok li hekem dikeve û diçe nava torê, ev gol tê hesibandin? A. Belê, di vî rewşê de hekem ne pirsgirêkek e. An be, hakem ne lîstikvan e û divê wek kesek biyanî bê hesibandin. Ho ho, ew tîmek! Ev pir bi kêf e, bersiv ce ye. Na ji ber ev awantaja lêxistinê bide komê û bersiv? Û bersîv, ka wer û bibêje. Bersiv helbet a ye. Gol tê hesibandin. Ji ber hekem nehesibînin di rewşê de. Ku bersîva te rast be xêzek ji xwe re çêbike. Ku lîstikvan nigê xwe bi kar bîne, di tacê de ev dibe an na? Û hilbijartok ev in. A. Ne wexta tacê de her du nig jî divê li ser qada ji dandî bin. An belkî bersiv be ye. Belê ew di tacê de destên xwe bilindî ser serê xwe kir û berê wî li qadê bû. Deng piştgiriyê dikin an bersîv cê ye ku wexta hol bûne neçûbe tacê. Ma tu bersiva lîstikvana dizanî? Belê bersiv A ye. Wexta tacê her du nik jî divê li ser qadê ji dandî bin. Ez dibêjim ku hêsan e tu bi rêza dizanî. Bersîva te rast e, xêzek din ji xwe re çêbike Mek, dora pirsê ya te ye. Di îndirek firîkekê gog girsa derbas kiriye ala kizir ji bo bilind dibe û gog di nav torê de ye. Ev gol tê esibandin gelo? A. Belê ji ber gog rasterast neketî hundir hinek bifikre li ser viya. B. Ne dîrek, ne jî al, ne jî hekem gogê xistin nava lîskeyê lê xist dîrek bû. An C. Belê ji ber ku piştî danûsandinê di beşa duyem de ketî hundir mek. Ez bawer im tu viya dizanî, bersiv B ye. Ji ber ku ne dîrek, ne al, ne jî kizîr gogê xistin nava lîskeyê lê xist dîrek bû û gol nayê esibandin. Xêzek din jî ji xwe re çêbike. Baş bû ev. Pirs bes in. Tu yê çawa xwe bigihînî hevalên xwe? Ku hûn ji hefta kêmtir bin. Paşê hûn ê dîsa fîlmê temaşe bikin. Di vî navberê de neh an deh bersiv ne pir xerab e. Tu bi rastî jî xweş tê giyayî lê divê dîsa jî bi vîdeoyê car bi car bi bîr bînî. Car bi car. 11 bersivên rast. Wow! Ev bi rastî jî transîstorê min bi firê xist lê 14 an 15 bersivên rast. Rasteya wî ya tu yî. Ji bo hekem e navnetewî. Hemû hekeman bifikire. Em êdî hatin nêzîka dawiya vîdeoyê. Ez û Mîk di vî vîdeoyê de rêzên futbolê bi bîr hanîn. Hêvîdar im we baş guhê xwe dabû her aliyê wî. Ku hûn lîstikvan bin, hakem bin, antrenor bin an temaşevan bin. Hûn çi dibin ne xem e. Van rêze tev divê ji bo her yekî ji me re bibe armancek, ji bo em futbolek rast ava bikin. Bê lîstikeka rast futbol nabe futbol. Wisa ye. Em deh şîretên lîstika rast ava bikin. Deh şîretên lîstika rastî ji alî Obî Mek Kîkobe ve hate nivîsandin. Ji dûr ve merivê min e. Ez lîstikvana merivên ji galaksiyeka din bi nav dikim, ez merivên te li tu derî nabînim Mek. Li ber nekeve, li vir wê niha were. Bêşik li ser bi gotina te bi qerf û tew bi simbêlek zadegihan e. Baştir e niha. Bifikre Mek. Ku ez ji rêwitiya xwe nevegeriyama ji bo vîdeoyê ez niha dîsa li vir bûm. Min wî nas kiribû. Li ber nekeve, min deh şîretên lîskeyek rast ava kir. Tu dixwazî hîn bibî ka çi ne? Helbet em lîstikvanên baş in, bireve Mek. Ya yekemî ji bo serkeftinê lîstik e. Mebesta lîstikê serkeftinê ku lîskek rast be. Ya duyemî lîstika rast. Faul û tewanbariyên din tenê dijî rihê lîstikê ne. Ji xwe re li lîstikê temaşe bike. Fehmkirina wê hêsan e û bi rêz lîstik ne gengaz e. Wê qat tenê bibe kaos. Ev haletiyeke bû, ev ne ji aliyê me, em xwe em ne biçek bû. Elo çi dike pirtûka em ya em ê bixwin bixwin. Hûn ber bi kontrolê bi derbas bûne. Te xwe binêre gêşo, te xwe binêre gêşo. Navê min Vîl e, ez gelek baş zanim Gogê. Ez erê gelek baş zanim, baş zanim eva jî. Xwe amade bikin dixwazim gelekê hûn vî Gogê lî bileyzin, hûn ê baş. Erê em ê bileyzin, Carna em ê mirov vî têk dere carna bi ser dikeve. Divê hinek têk herin. Hejmara şeşa divê ji futbolê hez bike. Başe, qala bilere li vir kisek tije pere ye li tije başe bîre xwe diherim ez pere xwe dixwazim tu fehm dike. Ne pê be û pere bigre. Hejmara heşta alîkarî bide hevalê xwe.